Piştî kontrolkirina Şingalê ji layê hêzên Pêşmerge ve, berdewam şandêt rêkxiraw û sendîka seredana vî bajêr kî didin. Lê seredankirina van sê kesayetiyêt kargeriya parêzgeha Neynewa ya mebestdar bû ke zengekê jî ji bo layanên siyasî. Êma evro ma seredana hemî layanêt siyasî kir. Ew layanêt siyasî ê ev cih bi destê xwe ve yê bin kontrola xwe kirîn. Me dawe ji wan kir ew pêştirîn tişt me supasiya wan kir li ser rizgarkirina Şingalê de û me dawe ji wan kir ku harîkariya me bikin li avakirina Şingalê de jî ku van daîra xalî bikin da em karibin wek aliyê îdarî ve bi karê xwe re bibin careka dî. Li gorey xala 121 a Destûrê Iraqê ke Pêşmerge hêzeka fermî ye lê ya amade ye ji bo çolkirina avayên hikûmî li nava Şingalê de bêyî êk û du çol biket. Heke vê gavê jî bêjin em hazir în, em ê ji vê jî derkevîn, çi min xîveta vedim, pêşmerga bim min xîveta, min qirê fermandê bim tê ve, ji bo hindê da ku mutmeîn peyda bibit bo xelkê, çimkî ev rokê em hatîne jiyara vî xelkî biparêzîn, em nehatîne vêrê dargîrkirina vî xelkî bikin ji rûyê avahiyê hikûmetê ve. Hemû layanên siyasî yên li nava Şingalê de hatine haydarkirin, kedebî di mawê 24 katjêra de ew Avahiya çol bikin. Lê li goreyî gotina fermandeyekê balayê HPG'ê li Şingalê, Kenev ya navê xwe diyar ket ji bo Rûdaw got, Carê zû ye ji bo dana vê biryarê û di heman dem de dibêje, ewan rêz jî ji bo biryara Encûmenê Parêzgeha Neynewa heye. Piştî Şingal hatiye kontrolkirin, 13 avayên hikûmetê yê di vî bajêrî ji layê partiyên siyasî ve bûne barega. Ji niha de Encûmenê Parêzgeha Neynewa daxwazê ji hemû layanê siyasî diket bê cudahî ke avahiyêt wan çol bikin. Karan Elî Rûdaw, Şingal.